Jî nadin 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serî daniye rê û bi xwedî bestiye pişt. Ew helbeste parek ji helbesta Melayê Cezîrî ye. Vê carê jî em ê basa navdarê Kurd Melayê Cezîrî bikin. Melayê Cezîrê kesekî helbestwan û zanayê Kurd e. Melayê Cezîrê di sala 1570an li Cezîra Botan ji dayik bûye. Vek tê gotin di sala 1640an her li Cezîra Botan jî çûye ser dilovaniya xwe. Dema ku mirov dixwaze behsa Melayê Cezîrî bike, divê mirov hinekî mezin behsa wî bike. Çimkî deng û navî wî di dema xwe de û di dema îro de di nav dîroka vêjeyî, zanyarî û çandî navekî herî mezin e. Wek tê zanîn Melayê Cezîrî gelek nivîsiye û gelek ji van pirtûkan negihîştine dema me û gelek ji wan jî winda ne. Li van nivîsîn ku Melayê Cezîrî nivîsîne dîvanek wî hatiye çapkirin. Ku em bizanin xwedî dîvana kurdî Melayê Cizîrî kî bûye û jiyana wî çawa bûye û çawa bûye kesekî alim û helbestvan. Hûn bênerîn hêja jî heya dawiya bernameyê bi me re bin. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zebanê min Sabahul xeyrî xanê min Şehî şîrîn zebanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurba te canê min Tealallah kîde te tu Çi wî şîrîn sîfatî tu Newek qendû Melayê Cezîrî li sala 1570an di bajarê Cezîra Botan de ji dayik bûye. Melayê Cizîrî bi navê Melayê Cizîrî tê naskirin. Navê wî yê rastî û esil Ehmed e û wekî Şêx Ehmedê Cezîrî jî tê binavkirin û xelkê Botanê jê re dibêjin Melayê Cizîrî. Celadet Elî Bedirxan jî di kovara xwe a Hawarê de paşnavê wî wekî Cizîrî nivîsandiye. Melayê Cizîrî digel malbata xwe li Cizîra Botan dimîne û li vir mezin dibe. Malbata Melayê Cizîrî xizmên Mîrê Botan in. Ya rastî ku mirov bêje malbata wî jî malbatekî mezin in û mîratiyekî van jî hebûye. Malbata Melayê Cizîrî rewşa van ya malî xweş bûye. Êdî ji bo xwendin û pêşketinê ji Melayê Cizîrî re gelek derfet derdikevine holê. Ew jî van derfetan baş bi kar tîne û xwe bi pêş dixe. Piştî ku zarokatiya xwe li gundê Hasetê dibuherîne êdî bi daxwaza bavê xwe û xwedî derketina Mîrê Botan diçe Cezîra Botan û li vir dest bi xwendina xwe dike. Di nav ilm û hizir de kûr diçe û mezin dibe. Bi vê yekê re di demeke nêzîk de bi zanabûn, jîr û têgihîştina xwe di nav gel de tê naskirin. Melayê Cizîrî di dema xwe serdemeke zîrîn diafirîne. Qonaxa hizra hewdem û nûjen bi vî re di Kurdistana mezin de tê afirandin. Melayê Cizîrî bi zanabûn û têgihîştina xwe re li demeke nêzîk de dibe kesekî mezin û zana. Ber vê hindî ew jî digehe vê qinaetê ku di hizr de mezin bûye. Êdî dike ku xwe bigihîne zanistên dema xwe û bi van re bibe û bistîne. Ji ber vê yekê jî êdî ew biryara xwe dide ku ji Cezîra Botan derkeve û here herêmên din yên Kurdistanê. Di vê demê de diçe herêmên wekî Sêrt, Çemîşgezek, Amed, Xîzan, Idir. Heskîf û gelek bajarên din ê. Piştî ku ji Cezîra Botan derdikeve êdî tê û li gelek deverên Kurdistanê dimîne û van cihên ku lê dimîne di nav ciwatgehê de diaxive û xwe dide naskirin. Piştî ku diçe gelek deveran êdî tê û xwe digihîne devera Heskîfê. Li vir jî diçe cem Şêx Husîn û dimîne û heya demeke dirêj li cem vî dimîne. Li vir Melayê Cizîrê xwe digihîne astekî mezin. Piştre ku demekî li vir dimîne êdî piştre ber bi Amedê ve diçe. Di Amedê vê demê Mela Teha hebûye. Mela Teha bi zanabûn û alimatiya xwe re mirovekî pir mezin û bi zana bûye. Melayê Cizîrî diçe cem vî û li cem vî xwe bi pêş têxe û pir dixwîne. Piştî ku demekî li vir dimîne, ew bi zanabûna xwe re di ilma xwe de mezin dibe. Êdî Mela Teha baweriyê pê tîne ku ew mirovekî alim e û îcazeya melatiyê dide vî û navbirê dişîne gundekî bi navî Sirba li vir seydetiyê pê dide û feqiyan hînê seydetiyê dike. Melayê Cizîrê ku heya demekî dirêj li vir seydatiyê dike û gelek feqiyan dike seyda. Carek din Melayê Cezîrê dest bi gerana xwe di herêmên Kurdistanê de dike lê îdî ne wekî berê. Cizîrî pişt re li ser rêya xwe carek din diçe Amedê û Heskîfê li vir mamosta Teha û Şêx Husên dibîne û midehekî jî dîsan li cem van dimîne. Piştre demek man li cem van seydayên xwe, rêya xwe digire û diçe Cizîra Botan û li vir dest bi seydatiyê dike. Melayê Cizîrî li hemû herêmên Botanî jî digere û van deveran bi başî dinase. Bibet qurba te canê min Tealallah kîde te tu Çiwî şîrîn sîfatî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bîna ya çava bibînim bejn û balayê ax Dema ku Melayê Cezîrê diçe Cezîra Botan li vir dest bi nivîsandinê dike. Bi qasî ku em bizanin vî li ser gelek mijarên hizrî nivîsên mezin nivîsîne. Gelek nivîsên ku Melayê Cezîrî nivîsandine mixabin negihîştine nifşa niha û dema me. Gelek nivîsên Melayê Cezîrê yên ku gihîştine dema me bi avayekî dewkî gihîştine dema me û ji aliyê hin kesên lêkoler û kesên kurdperwer e Dîvanekê vî serî hew kirine û hatiye çapkirin. Dîvana Melayê Cezîrê yekem car bi elfabêya kurdî ya latînî sala 1987 an ji aliyê Mihemed Emîn Nûrozî û Zeynel Abidîn Kayayî ve di Stockholmê de hatiye çapkirin. Her wisa li sala 2014 jî carek din bi şêwazek nû dîsan Dîvana Melayê Cezîrê ku 114 beş in, Ew jî her bi elfabêya kurdî ya latînî ji aliyê Arif Zêrevanî di bajarê Stockholmê de hatiye çapkirin. Berhema Melayê Cezîrê di vêjeya kurdî de xwedî cihekî bi rûmet e ku hem vêjeya kurdî dide vekirin hem jî dewlemendiya helbestên Melayê Cezîrê dide nasîn. Di dîvana Melayê Cezîrî de mirov dibîne ku vî şarezayî û nasîn li ser hemû çîrok û rivayetên devera berê, urf, adet û kultura pêşiya xwe, têgihîştinên ilmî û felsefî yên îslamî û berê îslamî hebûye. Her wisa vî şarezayî li ser dîrok û çanda netewên dora xwe hebûye. Lewra vî kariye bi hunermendane behsa selteneta Suleyman, gencîneya Fereydûn, mêrxasiya Rostem, pêxemberiya Zerdeşt, şerkirina Eskender, felsefeya Thales, Arîsto û Eflatûn, sihra Harût û Marût, peyrevên meylaketan, evîndariya evîndarên pêşiya xwe, helbest, pirtûk û dîvanên pêşiya xwe bike û dema mirov dikeve deryaya wî ji xeniqînê ditirse. Dîsa jî dîvana Melayê Cezîrê tê fêmkirin ku vî perwerdeyî li ser tefsîr, hedîs, kelam û tesewuf û zanînên klasîk yên îslamî û berê îslamî kiriye. Melayê Cezîrî farsî, erebî û tirkî baş zaniye. Lê dîsa jî vî berevajî gelek helbestvan û zanayên kurd ku bi zimanekî biyanî nivîsandine, vî bi kurdî nivîsiye ku netewa vî jî bibin xwediyê dîvan û pirtûk. Xwastiye ku eşqa îlahî bêxe dilê gelê xwe de. Lewra helbestên vî bi piranî tesewufî ne. Lê di hinek helbestên vî de jî rastiya roja vî, behsa dema vî û yên pêşiya vî hene. Ez dibêm Îsa ye ew, ya bo Elî Sîna ye ew. Lew bi remz û îşweyan pir mucîzat û şîwe ye. Şirova vê helbesta Melayê Cezîrê wiha ye, Bi ya min ew dildar ya vekî Îsa bi nîşan û dirov û naziyên xwe yên veke mucizatan miriyan sax dike yan jî mîna Ebû Elî Îbnî Sîna bi şêveyên zanista tebî dibe dermanê derdê dilan û jana van baş dike û vedijîne. Ji xwe mamostayekî vekî Melayê Cezîrî ku kesekî helbestwan û rewşenbîrê vê serdemê bû, ne mumkin e ku ew kavilkarî û vêrankariya ku di vê demê li ser Kurdan de hatiye kirin di nav helbestên xwe de bas nekiribe û neanîbe ziman. Bêguman Melayê Cizîrî ew kavilkarî û serhatên Kurdan di nav helbestên xwe de bi avayekî hostayî û bi avayekî baş basa van kiriye. Her çiqas Melayê Cezîrî di nav helbestên xwe de behsa birû, bijang, çav û lêvê dildara xwe kiribe, lê mebesta vî tenê serhatîn Kurdan in. Ji re'na nêrgizên te yî mest û xwînrîz. Zeman bû ehdê ceng engîzê çengîz. Cengîzxan beriya dagîrkirina Mezopotamyayê, Hindustanê dagîr dike û bi dagîrkirinê ve hinduyên vê herêmê di ceng û safên xwe de vek leşkerên Moxolî dişîne ser gel û welatên din van deran jî talan bike. Sef sef midî hindî û zeng Çengîzê hat Teymûrê leng. Xef wan reşandin dil xedeng Teşbîhê tîrên Xan Şeref. Min hindû û zengî sef bi sef rêzbûyî dîtin ku ew jî vek Cengîz û Teymûrê Leng êrîşker bûn. Bi kemîn û dizî ve tîr reşandine ser dilê me ku tîrên van vekî tîrên Şerefxan dijwar bûn. Rom û Ecem ji her teref ceng û siwaş e wan bi xef. Hindî û zengê sef bi sef hatine ber liwayê zulf. Sipa û leşkerê Rom û Ecem ji her hêlî ve bi dizî û bi hew re ceng dikin û sipahên Hindî û Zenciyan jî hatine li ber alaya Zolfan rêz bûne û saf girtine. Geh dil û can dibin Tirkiyê te tên. Nakirin yexma û talanê xelet. Dema Tirkan êrîşî ser welatê me dikir, hin caran dilê me dişewitandin û derbên kûr bi dilê me dixistin û hin caran jî canê me ji me distandin. Ew karê van ji rûyê neagehiyê ve nebû. Belkî bi enqest û bi zanebûn êrîşî ser me dikirin. Meşrebê tirkan Firat û Nîlî kir. Teşneleb çû terefê Ummanê xelet. Bi dagîrkirina varê kurdan ji aliyê tirkan ve, bû sedema dûrxistina kurdan ji varên van û ew zêdetir rastî birçîbûn û tînûbûnê hatin û ber bi behra Omanê ve hatine dûrxistin. Bi vê vateyê ku ji hemû tiştên xwe bêpar bûn. Tûbinê Rom û Ecem kuştine zengî dikemîn. Ha ne her tê te peyapey ji teref Rom xweş û xweş. Tu mêze bike ku çava Rom û Eceman zengî di var û velatê van de kuştine, havar havara van e û ji hêla Romê ve jî havar tê. Mebest ji van helbestên Melayê Cezîrê ev zilm û zordarî bûye ku desthilatdarên dagîrker bi ser Kurdan de anîne ku varên Kurdan kirine cihê şer û meydana rikaberiya xwe. Melayê Cizîrî heya dawiya temenê xwe li Cizîra Botan dimîne. Li medreseya Sor jî demeke mezin seydatiyê dike, gelek feqiyan jî perwerde dike. Melayê Cizîrî di sala 1640 an de diçe ser dilovaniya xwe. Li ew cihê ku feqî perwerde kirine vate Medreseya Sor bi axê spartin û tirba vî di nav Medreseya Sor de bûye cihê tiafa evîndarê vî. Bi vî avayî em vê carê jî gihane dawiya bernameyê. Hûn bînerên hêja dikarin li derheq her navdarekî Kurd zanyariyên zêdetir ji rêya torên civakî yên wekî Telegram, WhatsApp, Facebook û Instagram ji bo me bişînin û herwisa hûn dikarin vêne, vîdeo û zanyariyên zêdetir ji bo me bişînin ku em jî mifahê jê wergirin û ve bînerên hêja re bas bikin û bînine ser şaşê. Heya bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xaşiyan de.